Roj baş temaşevanên hêja. Ez Murad Bin Muslîm û hûn li ser kanala min Ronakbîriye Kurdî. Em îro bi mamoste zimanê Kurdî re biaxivin ji bo ferhanga Kurdî-Rûsî. Mamoste Gulnara zimanzaneke hêja ye li nav Kurdên Kazaxstanê karê xwe dike. Roj baş mamoste. Roj baş. Mamoste Gulnara hûn dikarin şîrove bikin karê xwe li ser ferhengê. Spas were. Destpêkê de ez dixwazim kanala Ronakbîriya Kurdî spas bikim ji bo piştgiriya min, ji bo alîkariya min. Karê min ê ser ferhengê karê çend sala ye. Ferhenga nû, ferhenga bi 20,000 peyv in. Ça mamosta Zana Ferqînî dibêje made, 20,000 made ne. Ferhenga min du beşî ye. Beşa Kurdî-Rûsî 12,000 peyv in û beşa Rûsî-Kurdî 7,000 peyv in. Dema ku min ser ferhengê karê dikir min alfaba Kurdî jî ji bo zarokên Qazaxistanê alfaba jî ava kir. Alfabe jî çar zimana ava kiriye. Kurdî, Rûsî, Qazaxî û Îngilîzî. Ji ber ku zarokê me diçin dibistanê gelek zimana fêrî gelek zimana dibin. Ji ber wê yekê alfaba Kurdî jî li ser çar zimana ye. Xebata xwe de min gelek lêkolîn kir û gelek zimanzan xwe re kire heval kê alîkariya me dikirin. Çavkaniya min e gelekî mezin pirtûka Qanatê Kurdo bû. Pirtûka Qanatê Kurdo ferhenga mezin 36,000 peyv in. Pirtûka Umîd Demirxan Kurdî bi Kurdî ferhenga destî. Pirtûka Musta Musa Anter Kurdî Tirkî û gelek çavkaniyên û pirtûkên din hemû Kurdên ku derê jiyan dikin û kê ser ziman karêx kiriye min min ser her tişt xwe re hilda ji bo pirtûka nû. Niha her pirtûk jî amade ne ji bo çapkirinê. Niha ez sponsor digerim ji bo çapkirina ferhengê jî û alfabê jî. Bangewazî dikim ji bo alîkariya min. Ew her pirtûkê xwe jî ez diyariyê gelê Kurd û Kurdistanê dikim. Mamoste Gulnar ez we re serkeftinê dixwazim. Serkeftina kara we. Temaşevanên hêja em bi hev re piştgiriya pirtûkên Kurdî bikin û nemînin bêdeng. Hejmara alîkariyê li ser ekranê nîşan dike. Bi xatirê we. Xatirê we.